Ez bêkesê darî me. Sala 1966 de ez hatim dinyayê li gundekî girêdayî bajarê Amûdê. Jê digotin Xirbê Kurma. Li wî gundî ez heta deh saliya xwe ez mam. Refa yekê di dua siya min tê dixwend. Gundekî xwezayî bû. Em wek zarokî tê bîra me wexta ehlê xelkê gund diçûn meselen li ser pembo diçûn li ser zada wexta me çûk û qetik me bi xefka me digirtin. Yanî tiştê tê bîra min ew dawetên xwezayî ku heft roja diman yan tembûr bû yan def û zirne bûn. Xwarinek xwezayî bû. Xwarinê me keskayî bû, meyir bû, mast bû, penêr bû. Tiştê tê bîra me evana bûn. Piştî deh saliya xwe di 1976 de em em çûn bajarê Reqa, em li Reqayê man. Xwendina xwe yê sereke û navîn û bekalorya û xwendina xwe yê piştî bekalorya giş min Reqayê derbas kir. Ez di bendava Feratê de karmend bûm. Derdorî 37 sala ez tê de mam. Lê ji aliyê hunerî de tiştê bala min dikişand bi rastî jî ew stranên hunermendê Kurd bala min hepkî li ser aliyê muzîkê dikişand. Radyo hebû me lê guhdar dikir. Çûkaniya xwe di radya Yerîvanê bû. Radyo hebû a Bexdadê bû. Stranê Kurdî derdixistin. Kêm malbat ew kasêt li cem wana hebûn. Şansê me jî hebû ku ew jê dibêjim secle yanî a kasêta bi kar tîne. Yanî di demeke pir nêz ji me re hat. Me li stranê Mihemed Şêxo pir ez min lê guhdar dikir. Tehsîn Taha bû. Ew stranê me yî hunermendê me yî di dengê Yerîvanê derdiketin. Bala min hat kişandin û li wek bandorekê li min kir bi rastî jî. Li Reqayê di sala 1978 de ez û grûpek hevalê xwe yî hem Kurd bûn hem em Ereb bûn komek me çêkir. Ew kom koral bû. Yanî stranê bi giştî me digotin bi navê koral. Belkî salkî du sala me tê de berdewam kirin dûr em me hevalên xwe nas kirin deriya Partiya Komünîst a Sûrî wê çavê bi hevseroktiya Xalid Begdaş bû. Yani ez karim bêjim hema destpêka sala heştê me komek ava kir bi navê Koma Eyar. Xort bûn, keç bûn, Kurd bûn, Ereb bûn, Ermen bûn. Me cihê xwe tê digirt. Wê çaxê min tê de hem aliyê govendê folklor jî min de min rola xwe tê dît û min di aliyê muzîkê û stran jî min rola xwe tê dît. Tembûr û kulo ji van tembûrê kevnare dest min ket min xwe fêrî tembûrê min dixwest ez xwe bikim. Lê kes tune bû, mamoste tune bû bi rastî jî yanî. Tiştê me lê guhdar dikir me dixwest em em li gor zanebûna xwe bi kar bînin. Ev wek em karin bêjin cara yekemîn bû yanî di salê heştêyî de got min dixwest ez xwe fêrî amûrek muzîkê bikim. Bi rastî jî tiştê bandor li jiyana min kir û guhertinek tê çêkir a balkêş bû hema di sala heştêyî de. Di sala heştêyî de wê çaxê dayika min ji min re got ku wa zarê xalê te ji bakur derbasî rojava bûn. Wê çaxê digotin serxet û binxet. Em jî di nav partiya komünîst a jê digotin şuî. Yanî me hebkî çend pirtûk me ji xwe re xwendibûn, me çend semîner me çêkiribûn, bala me em. Em gelek tişta ji hevdu derdixin. Lê di sala 80 di yek ji wan xortên ku derbasî Rojava bûn ji wan digotin talebe lawkî xalên bû. Navî dî Şehb, navîna Şehbidîn bû. Bi rastî jî tevgera azadiyê min di min di riya wî re me nas kir. Ew Şehbidîn jî sala 82 de li Kela Şiqêfê Libnanê şehîd ket. Eman di koma Eyar de heta sala 83 84 wê çaxê em li tem komê tevgera azadiyê bûn. Em û gelek xort û keçê me yê Kurd ê me li bajarê Reqa me me jiyan dikir. Li gor zanebûna me, li gor derfetên nav destê me de me xebata xwe kir di komê me de. Tê bîra min koma yekemîn koma Yêrîvan bû, dûre bû koma Sason, dûre bû koma Saskar. Evê me cihê xwe tê de girt. Ew jî bi rastî jî gişt li bajarê Reqa. Bajarê Reqa jî yanî hijmarek pir balkêş ji Kurda tê de hebû. Tişkî din wilo bandorek li jiyana me kir û li karê min yê hunerî kir bi rastî jî got di sala 87 de ewlehiya Sûrî em girtin ez û hevalê me. Bi rastî jî ewaya jî pir bandorek yanî em karin bêjin çavê min ji gelek tiştar vekir. Em demakê hatin girtin lêpirsîn, lêdan, îhanet derheqê me hat dihatin kirin. Lê rastiya me li ber çavê xwe didî tevgera azadiyê roj bi roj wilqasa gav, wilqasa şehîd, wilqasa ser serkeftin ji hemû aliya ji aliyê leşkerî de, siyasî de guhertinê hatin çêkirin nav civaka Kurd bi rastî jî civaka Kurd berî tevgera azadiyê piştî wêna gelekî gelekî guhertin tê de hatin çêkirin. Ji ber ku me her du em karin her du zemîne jî me dîtin yanî berî berî hebûna tevgera rêzgariyê û piştî hebûna tevgera rêzgariyê û ew milet bi coşik û bi kelecanek mezin çawa pêşwaziya wê tevgerê kir û tevlî dibû û bi rastî jî Rojava yanî gelê Rojava ê derbasî nav çiyayê Kurdistanê dibûn tevlî herekata azadiyê dibûn, dibûn beşek ji vê tevgerê wilqase şehîd hatin danîn, dostê me bûn, hevalê me bûn, ê bi me re kar dikirin. Ew gelek bandor li li hemû insanên ku xwendekar bûn yan insanê xwe didîtin karê hunerê dikin ya karê çandê dikin, karê wêjeyê dikin. Gelek mefhûm hatin guhertin. Eman heta sala 2000 jî me berdewam dikir. Piştî 2000 komik sazkar me Reqayê ava kir. Em derdora 12 13 kesa bûn. Ew jî piraniya me em ji ji mîrasa komê me bûn. Komê me yê tevgera azadiyê bûn. Lê me dixwest em li ser asta Sûrî gav nabavêjin. Fe navê komê sazkar bû. Dost û hevalê em bi hev re 12 13 kes bûn. Me di sê konsert li bajarê Reqa çêkirin. Wê çaxê me bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî, bi zimanê Tirkî me konsertê xwe, muzîka xwe me pêşkêş dikir. Bi rastî jî dengvedan li ser asta bajarê Reqa hinek bajarên ê di hundirê Sûrî de hatin dîtin. Lê mixabin piştî wêna ev aloziya li Sûrî çêbû, pirsgirêka li Sûrî çêbû, krîzek bû li hundirê Sûrî hat çêkirin. Lê em karin navê wîna lê bikin di heman demê de yanî di şoreşa 19 tîrmehê de di Rojavayê Kurdistanê şoreşek bi wate hat çêkirin. Bi rastî heta 2010 jî de ku ew aloziya li Sûrî çêbû 11 de 12 de hinek bûyerin li Reqayê çêbûn. Ji ber ku Reqa hepkî dereng ma heta li tev e nav lê dikin şoreşa Sûrî yan buhara Ereba lê Hikûmeta Tirkî a akp di 2013 de sînor vekirin ji van çetar. Belkî belkî bi deha bi deha ev çete nav li xwe kiribûn. Pir zilm û pir zor û pir tade giyandin miletê Kurdê Reqa. Gelek hevalê me xortê me ê hatin revandin heta roja îro nasnama wan ne diyar. Lê ez û malbata xwe em bi rengekî derketin di riya kes nare belkî 13 çar saet demjimêra bi me li xwe re heta em gihiştin. Em gihiştin Til Temrê û em gihiştin Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku te nezanîbûn di kîjan demjimêrê di kîjan wextê de ku DAIŞ'ê te bigire te û zarokê te tune bikin yan esîr bikin yan rastî jî di wê demê jî de tirsa mezin ser çi bû wek ez çar keçikê min hebûn û di wê demê jî de ew tiştê bi serê Kurdê me yên Êzîdî hat bi hezaran keçê me destdirêjî li ser wan hat kirin metirsiya min ê herî mezin ew bûn û bi rê de em têkevin destê DAIŞ û meselen destdirêjiyê li wan keçikên bikin ew pir zehmet bû. Yani ewaya ez karim bêjim di dîroka min de di jiyana min de tiştê herî bi zehmet û xemgînî wê ez jê tirsiyam ew bû. Ew 13 13 14 saetê ku ez ji Reqayê heta giyan bajarê Til Temir. Em hatin vegeriyan ez derneketim. Şensên ji min re çêbûn pêşneyarên çêbûn ji dostê min ji hevalê min got derkev yanî riya Ewropa vekirî riya Bakur vekirî belkî dê derkeve lê bi rastî jî yanî Me û zarokê xwe me biryarek danî em terka vir nakin. Çi şert û mercên zehmet jî hebin em terk nakin. Ji ber wilo ku her tiştê me di reqayê jî diçû. Ez in, birê min in, dostê min, hevalê min in, ne mal man, ne milik man, tiştek neman. Yani em cil û bergê xwe ji reqayê derketin. Em hatin roja em hatin Cezîrê, berê xwe da Amûdê bi rastî çend rojekî zilê ma. Dû de ez hatim roja yekemîn ez hatim Qamişlo, berî ez malê bibînim min pirs kir ka navenda çand û huner li ku ye, divê ez serdana wê nabikim. Bi rastî jî yekem insan di roja yekemîn de di Qamişlo min ew dît, şehîd Welat. El kolanê dimeşam bi alî navenda Mihemed Şêxo. Me pirs kir, got jê dibêjin me dîn ti şebab navenda Mihemed Şêxo yê. Min got ez ê herim wir. Bi rastî jî min sê xor çar xor dîtin. Min hevalê Danîş tê de nas kir. Ez bi alî wana çûm, min xwe bi wan nas kirin da. Hevalê Danîş bû, hevalê Ednan bû. Hevalê me ciwan bûn ê stûdyo bû û şehîd welat bû. Û bi rastî jî di ji wê rojê de me dest bi karê xwe yê hunerî li bajarê Qamişlo kir. Piraniya Kurdê me nifşê wek nifşê min yanî nifşê salên şêstî pêncî ez bawer im heta hefteyê jî. Her kurdek du navê wî hene. Ji ber ku navê kurdî qedexe bû, yanî gerek navê erebî li te baye. Na rewş piştî yanî piştî 2056 hetkê hat guhertin. Navê kurda navê kurdî li zarokê xwe kurda pir kirin yani. Lê a min çîrokek wê hebû. Du navê me hene. Di 66 de wexta ez hatim dinê berî wextê xwe ji min gotin dayika min tu berî wextê xwe çêbû tu li ber mirinê bû. Zanê baweriyê gelê me yî olî û dînî xwe davêtin ucaxa, xwe davêtin şêxa. Ji ber ku belkî tişkî ji wana re bikin, zarokê wana nemirin. Nêzîkî gundê me gundek hebû jê digotin gundê mala Şêx Abid. Hevjîna Şêx û dayika min hevalbendî orta wana de hebû. Fe bi rastî jî got çend roja tu ma du roja, sê roja, çar roja te şîr nedixwar. Tu alî mirinê de diçû. Xewnikê dibîne li gor ew ji min ji min re got radijime min dibe mala jê dibêjin Şêx Abid. Li wir hevjîna wî na navê na Şêx Nûray. Min şîr dide, min demkê li cem xwe li malê dêle diri navê kalkê xwe li min dike. Ew erebê bedû ne. Ji sulala Ebdilqadirê Gêlanî ne. Fe navê kalkê wê Micwel e çû navê Micwel li min dike. Ev navê min ê erebî ye. Lê bi rastî jî piştî ez bûm xort e, ez wek kurdekî yanî di sala 87 de li ber qismê ez di beşê lêpirsînê yanî qismê tehqîq lê em min dewlê bû wê çaxê îstixbaratê Sûrî bûn. Piştî lêdanek di sê roja li min bi rastî jî yanî yanî em karin bêjin yanî emrê min bela 20 salî bû. Fe em darî ne, em ji Amûdê ne, em ji bajarê Darê ne, ji me re dibêjin Darî, em wilo tê naskirin. Bi rastî jî min jî raşt zoxirkê min digot ana wê dinya giş bê min ve min bi xelas kir ji nav istixbarata de 87 de min jî raşt zoxirkê min danî ez bêkes im. Navê min ê hunerî jî wilo bû bêkesê darî. Heme berhemê ez tê de kar dikim ya de berhemê derketin bi navê bi navê min ê hunerî ew bi navê min ê kurdî bêkesê darî. Piştî rêzgarkirina Reqa wek hêvî min qut kiribû ez nema karim vegerim Reqa piştî DAIŞ'ê ket Reqa bû paytexta wan a. Lê piştî rêzgarkirina Reqa ez vegeriyam carek din min kar û xebatê xwe yî çandî hunerî li Reqa kir me navendek navenda çand û hunera Reqa me ava kir derdora du sala El wê derkê ma. Ez vegiriya maneka di tev çandê de wek endamek tev çandê me. Lê bi taybet ez endamê hunergeha welat im. Ez anaka kar karê xwe yê hunerî di hunergeha welat dikim. Bi rastî jî em vegerin hinek berhemên hatin çêkirin. Ew jî ka em bêjin ino rengê berhema bandora kêş hunermend e. Bi rastî jî li gorî jiyana min bi sala li bajarê Reqa bajarkî. Ji pêkhatiyê me yê ereb in, çanda wan erebî ye. Lê dan û standinên min em ê bêjin tevgerê siyasî wek komünîst, wek tevgera azadiyê tim ew hunera em ê bêjin ew hunera netewî yan hunera şoreşgerî ereb jê dibêjin dibêjin el fen el multezim yanî ewa iltîzam bi qediyakê tê girtin. Min Zekeriya Ahmed, min Şêx Îmam de, min vana pir guhdar dikir ji ê ereb. Meselen Um Kelsûm bû, Ferîd el Atraş bû, yanî vana min guhdar dikir. Lê bala min dikişand ew strana ji rengên em ê bêjin nêzîkî Marsêl Xelîfa, Seyid Derwîş, Şêx Îmam ê nêzîkî wana bûn. Ema Kurdî yanî ê pir bala min dikişand bi rastî jî rehmetî hunermend rehmetî Mihemed Şêxo bû. Ji ber ku Mihemed Şêxo min ew dît gelek caran pêr dayî û stendiyê. Rehmetî Mihemed Şêxo li gundê me li Xurbê Kurma jiyan kir. Yanî di sala 69 de em zarokiya me yî sê çar salî bû. Wê çaxê Mihemed Şêxo birê xwe Beha Şefîq Bavê Raed hatin dawetin mesela daweta birê min li gund çêdikirin. Ew bisqawîna ew tembûra Bavê Raed wana bala min jî pir kişand. Yanî ez ketim bin bandora wana jî. Bi rastî karê herî balkêş ê di aliyê hunerî de ez ê bêjim bi min re bi min re li ser min bandor kiriyan min xwe tê didît. Ew karên li hunergeha welat yanî ew berhemên li hunergeha welat hatin çêkirin. Mînak naz ê bêjim meselen mînak ez û mam hunermend Delîl Mîrsaz Me amadekariya û çêkirina klîpa rewanên resen bi erebî jê dibê esat ruh. Ew jî koktêlek bû ji stranên erebî û kurdî me çêkir. Yek karê got kêfa min jêr tê. Karê duyemîn me çêkir rewanên em ê bêjin awazên windayî. Yani elhan min siye ew jî şeş zimana bû. Ew pir em me pir em ê em tê diwestiyan. Yani zêdî du sal û du meha dirêj kir bi me re. Bakur û Rojhilatê Sûrî, Rojavayê Kurdistanê renga rengê ji aliyê çandî de, ji aliyê hunerî de jiyana hevbeş tê de gelekî xweş e mero kare. Yani mero strankê bi hev dûr bêşî tişkî pir cudayî. Evaya bi rastî jî pir bandor li me kir û pir kar kî ku kêfa me jê re. Heya Nuxemê. Ew stran me ser asta Sûrî bê li ser yek meqam, meqamê Hîcaz. Lê me ji heme em ê bêjin folklor ê kevnetorê bajarên Sûrî, muhafazatê Sûrî. Yanî wek Swêda em ê bêjin, wek Şamê, wek Laziqiyê, wek Heleb, wek Humus, Reqa û Kurdî wek Efrîn, wek Kobanê, wek Heleb û wek her çar perçeyê Kurdistanê ew stranê li ser meqamê Hîcaz hatibûn gotin. Armancik me jî hebû ji vê pir stran li ser vî meqamî ereba jî gotine, kurda jî gotine yek awaz in. Ema gotin jî bi zimanê xwe herkê gotiye, suryana jî gotiye. Lê me got ne pêwîst ji me re em em şerkî ji bo vê na çê bikin. Yanî ev stran vedigere kîjan netew, vedigere kîjan milet. Lê em karin bi hevdû re. Ji ber wilo me navê nakir lil heya li jiyanê re em distrên. Bi rastî jî karkî pir balkêş bû. Ew pir wext ji me xwar, derdora sê sala ji me xwar. Ew jî amedkariya min û hunermend Delîl Mîrsaz bû. A talî jî me Sûriyê bi rengareng bikin, Zeyn û Sûriye. Ew jî pênc şeş zimana bû. Bi kurdî, bi erebî, meselen pê pêkhatê me yê Suryanî, Ermenî, ji Swêda kesê em ê bêjin biraderê me Durzî. Wek ana jî di hunergeha welatê gelek karî karê talî ji ber kî pêwîst yanî hem ji amadkariyê wî karî ê Derwêşê Evdê jî di me tê de me dixwest bi rastî jî mêrxasî û evîndariya di orta Derwêş û Edûlê de û ew lehengî û mêrxasiya tê de çawa Kurda berî 270 salî karîbûn li hember Osmaniya re bisekinin bi bi peymanek em ê bêjin peymanek milî hemû kesan cihê xwe tê dîtin. Me dixwest ji nû ve vejîn bikin ji ber ku destana Derwêş û Edûlê pir pir watê wêna ji aliyê netewî de hene, ji aliyê mêrxasî de hene, ji aliyê urf û adat, kultura me yê kurdî hebûn. Ew karek bû ji ê hunergeha welatê me Me cihê xwe tê didît wek lîstikvan, wek amadekariya di destpêka di destpêka vî karî de. Piştî aloziya li Sûrî çêbû, piştî şoreşa 19 Tîrmehê her nirxik ku em wê biparêzin bi bilehiya xwînê ye, bi kedek mezin e, bi şoreşek mezin e, bi hezarê şehîdan e, hezarê dayik kezeba xwe dane, hezarê hevjîn hevjînê xwe winda kirine. Bi hezara zarok bavê wan şehîd ketine. Ji ber wilo em wek erkekî yani wek erkek dibînin em karibin ji bo keda van şehîda van şoreşgera ev zehmetiya em tê re derbas bûn. Miletê me, bajarê me, welatê me tê re derbas bû. Em jî karin tişkî biçûçik di aliyê hunerê de ji wan bibêjin. Ez hêvîdar im, ez hêvîdar im ku em wek me karê hunerê em dikin û me kiriye, em hêvîdar im ku me tişkî îcabî, tişkî Layîqî vî miletî ku miletê me jê razî be. Baweriya me ev e. Huner jî ne hemû pere ye, huner ne hemû şohreta milet tişta li çepka xwe. Na na na, huner fîdakarî ye, huner dikaribe êşa civakê, êşa dozê, êşa van malbatê şehîda û keda şehîda Tu bela bike, tu karibî bike berhem ser kar bike.